Wek saziya Heyva Sor a Kurd em daketin hemlekê ji bo alîkariya miletê me Başûr Rojhilat ji bo hejandina erdê. Hemî bajar û saziyê me dest pê dike û em spasiya miletê xwe dikin. Wala bu vê alîkariyê alîkarîka însan ye û lazim her kes muşarekê vê alîkariyê de bike û ehlê me ne û însan ye şoxlekê însan ye. Xaniyê wan xirab bûne, zarokê wan mirine û saeta hewe jî xweş û gelek saeta hewe xweş bû.